Belê temaşevanên birêz careke din vedigerim cem mêvanê xwe Nûridîn Mezûl siyasetmedar li ser mijara amadekariyên Kongreyê Çaran yê ENKSê. Vê babetê li gel wî gotobêj dikim. Xêr hatina te dikim careke din birêz Nûridîn. Hêviyên te di Kongreyê Çaran yê ENKSê de çi ne? Alo. Serçava birêz Nûridîn eger tu dengê min dibihîze. Xweş dibihîzim. Belê ez dixwazim ji hêviyan mê dest pê bikin. Ji xwe piştî çend rojek din Kongreyê Çaran yê ENKSê tê lidarxistin li bajarê Qamişlo. Hêviyên te di Kongreyê Çaran de çi ne? Xwedê hêviyên me Hêviyê me înşallah wê gelek bin bê nav miletê me de bê. Hêviyê me înşallah wê hêvînê gelekî baş bin û ev mutemerê ev ev mutemerê nê mutemerek tenzîm tenzîmî ye berî her tiştî. Wê mutemerekî mazar di di erdê Qamişlo de ye. Înşallah wê mutemerekî wê baş wê serkeftin jê re hebê. Baş yanî tu geşbîn e belê ez dengê te baş dibihîzim yanî tu geşbîn e ji kongrê ENKS'ê yê bê ku piştî çend roj din wê were lidarxistin baş em ê behsa karê ENKS'ê di çend salên derbasbûyî bikin wekû nirxandinekê teqyîmekê çêkin teqyîma te ji karê ENKS'ê di salên derbasbûyî de yanî destkeftên ku bi dest xistine ji bo gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û kêmasiyên wê. Xwedî berî me tijê ser vê bijarê me axêv ser mesela meclisê û karê meclisê û nerazîbena milet ji vê ji vî karê. Vê ewilî meclis daxwazîkî me weke milet weke yek weke kurdekî weke kurdekî daxwaziyê me vê mirac Miraceha xwe ya nexdî bike, miraceha xwe ya siyasî tenzîmî bike, miraceha xwe ya siyasî bike, miraceha xwe ya elamî bike heta karibê li pêş bikeve. Yanî wayê borî bin wê tir pêşketin wê jê re nebe. Belê eger em behsa belê te behsa kêmasiyan kir ji xwe em ê werin li ser çareseriyê jî me bisekin lê lê berî ku em bên ser çareseriya wan kêmasiyan Ez dixwazim te behsa destkeftên ku ENKS'ê bi dest xistine çend salên derbasbûyî de. Îcabiyatê karê ENKS'ê di salên derbasbûyî de çi ne li gor nerîna te? Xwedê îcabiyat em bi rastî bêjin îcabiyat gelek kêm bûn. Di ewilê wê de gelekî baş bû milet xwe da dorê cemahîr cemahîr miletê Kurd miletê Kurd xwe daye dorê lê vê taliyê gelek kêmasiyê wê hebûn yanî tiştekî wilo xuya berçav me nedît yanî tiştekî wilo berçav bi rastî ez bêjin me nedît tê siyasî ve baş Tehtê wayê welî bi eleqê eleqatê tenzîmî yê xeyê kefaata û xeyê xwe bira xeyê kefaata û xorta û pîreka gelekî kêm bû. Ji aliyê tenzîmî ve gelekî kêm bû. Ji ji aliyê cemahîrî ve jî gelekî kêm bû. Xasatan di Ewropa de. Baş yanî te behsa kêmasiyan kir bêhtir yanî ji bo çareserkirina van em bêjin kêmasiyan çi rola ciwanan bi jinê be kêmasiyên li ser asta siyasî li ser asta rêxistinî pêwîst e di kongir de çawa were gotobêjkirin yan jî werine çareserkirin ew kêmasî divê bi çi pêngava rabin? Yanî divê ewilî muhasasa hizbî rabê. Ne vênê her hizbekî yek ji vî re û di do ji vî re wextê muhasasa hizbî bê wê wê dîsa wê weke berê bê wê tiştekî li pêş nekevê. Bes wextê ser mebde'il kefaat bê û ser museqefîna bê û ser danûstandinê xwe yê kefaata û qanûniya bê wê li pêş bikevê. Divê xwe yê kefaata kefaata hebin, qudrata hebin, bikevin hundirûyê wê de xasatan ev musteqilînê ji derve vê gelek ji wan bikevin nav hundirûyê meclisê de û cihê xwe di wê meclisê de bibînê. Ne hemû bes muhasesa hizbî bê. Wî rengî qenaeta min de wê li pêş bikevê. Belê. Zor. Belê. Kerem. Xasatan خصوص بشكل عام ناحية إعلامي ناحية إعلامي ناطقة رسمي حتى نهاج مجلس نينا هذيك برنجكي هذيك برنجكي تشتغل دبي ناطقة رسمي جوار هبي إعلامي هبي. Heta karibin karê xwe pêş bêxin dema werê de. Belê zor spas ji bo mêvanê me Nûriddîn Mezûl siyasetmedar tu mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.